Belê temaşevanên hêja nakokiyên ku di nav CHP de rû didin, Kurdên nav CHP, sekna Kurdên nav CHP de û bandora wan di vê mijarê de Şêhmûz Daghan, çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Şêxmûs. Kek Şêxmûs wekî ku wekî ku vê hilbijartinên dawî hem ya parlamentoyê hem jî ya serokatiyê wekî ku erdhêjek, depremek di nav opozisyona Tirkiyê de çêkirine, taybet jî di nav CHP de dîtina te li ser bigirim. Merhaba kekê Cemal. Dengê min gihişte te kekê Şêxmûs? Belê, fermo. Belê, dengê te tê min. Fermo kekê. Kekê Cemal, tabî ji bo CHP yanî ev binketikî mezin e tabî. Yanî li Tirkiyê zî em vê neqaş dikin. Pêwîst e CHP zî li nav xwe neqaş bike. Yanî çi bûn xetayê CHP'ê çi bûn? Kîjan gavên AKP'ê texmîn nekirin li gor wî ew ka xwe ne çê nekirin. Ewana mecbûr in CHP'ê neqaş bike. Gelê berê pêşiya viya em tişta bibînin ki yanî çima vat vê merhaleyê CHP'ê, çima serokatiya Kiliçdarogluyê tê neqaşkirin di nav CHP'ê. Ya rastî CHP Pêşî pêşî yanî deyndarê lêborînê 25 milyon kes heye. Yanî umûdekî dabûn civatê 25 milyon însanê Tirkiyeyê nefirê. Îca vana hinek zî xwedî derneketin. Yanî li nav hilbijartinê, berê hilbijartinê, piştî hilbijartinê hinek kêmasiyê CHP bû. Zêdetir zêdetir CHP hundakirina wî ji bêsiyasetî ye. Yanî bê nasname maye îro CHP. Yanî CHP cana xwe terîf dike yanî lîberal e, CHP sosyal demokrat e, CHP çep e. CHP yanî azadîxwaz partiyekê çi ye? Pêwîst e di vê kongreya mezin de CHP bersîva van hemiyan bide dayînê. Kek Şêxmûs niha CHP partiyeke Kek Şêxmûs CHP partiyekî sedsalî ye. Yanî partiya herî kevn di siyaseta Tirkiyê de ye. Yanî CHP hîn jî nasnameya xwe, kîmlîka xwe zelal nekiriye. Kekê Cemal, li nav CHP'ê dem dem tê hinek çep zêdetir dengê wan zêde dibe. Feqet zêdetir îro tu bername yanî tuzika CHP'ê dinerî, CHP xwe Yanî çep, azadîxwaz û enternasyonal dibine. Dixwazî dizanî kî endamê Sosyalîst Enternasyonê Ewropayê ye zî. Lê ê ku selahiyetê wan li ser nav CHP'ê de piranî yanî em bêjin mijarperest zî qebûl dibin. Li ser wî siyaseta CHP'ê pir ewa statîk namîne. Pirsger zî ew e ji xwe. Kek Şêxmûs niha tê bawerkirin ku bi guherandina Kiliçdaroglu yan jî ew kesên ku nêzîkî Kiliçdaroglu ne dê çareserî ji problemê yan jî krîza CHP re were peydakirin? Yanî ev ya tenê nebû Kiliçdaroglu yan zî derûdora wî hevalê wî tenê. Pêwîst e CHP siyaseta xwe Biwerine kekê Cemal. Yanî îro Tirkiye li Tirkiyê 80% nifûs di merhela birçîbûnê de dijîn. CHP yanî wexta AK Partî dibê ez mijarperest im dibê na ez ji te zêdetir mijarperest im bêje ev ya umûdê nade civatê. Ji ber wî ew umûd ew bawerî li gel pêk nat ku îro binketin. Pêwîst e CHP pêşiyê siyaseta xwe bigorîne. Siyaseta yanî danestina CHP sed sal ye feqet dinya pir goriye îro. Yanî îro CHP pêwîst e çepê dinyayê çawa dimeşe, sosyal demokrasî, em bêjin demokratîk sosyalîzm bîne ber çava, terîf bike û li ser bername û programê xwe de vana pêk bîne kekê Cemal. Yanî hin zî tiştekî dî heye. Hinek têkoşînê de kêm dibîne. CHP bi xwe pêwîst e, girîng e siyaseta kolana bimeşîne. Yanî îro karker, xebatker, gundî li bin zulmê de ne bi rastî yanî di arê aborî de. Îca tu sendîkayekî îro nikarê here kolana mîtîngekî, grevekî danê. Yanî Muxalefetê pêşî em ê jî yanî CHP pêwîst e bi wan re rê veke. Ew wexta rê veneke ew ê dînê sivîl toplum örgütî ev ewkan nikarin bimeşin kekê Cemal. Pêwîst e mesuliyeta CHP'ê pir pir mezin e. Baş e kekê Şêxmûs niha Kurdên di nav CHP de niha ger mirov bi awayekî ispatî bi awayekî fakte li rewşa CHP bi taybetî di nav Kurdan de temaşe bike mesela di hilbijartina dawî de CHP zêdetir deng ji Kurda girtin. Li gor li gor hilbijartinên berê zêdetir deng ji Kurdan girtin. Her wiha di hilbijartinên Serokkomariyê de jî dengên herî zêde Kiliçdaroglu ji bajarên Kurdan wergirtin. Yanî sekna Kurdan di nav CHP de çi ye? Helwesta wan çi ye? Yanî tesîra Kurdan di nav CHP de gelo niha zêdetir e Kek Şêxmûs tu çawa dinirxîne? Bi rastî rast e Kekê Cemal. Yanî Kurd di Tirkiyeyê de bes tenê Diyarbekir 72% deng da Kiliçdarogluyê. Çima yanî zêde zêde pêwîstiya Kurda bi edaletê, bi heq û hiqûqê heye. Ji ber wî yanî Kurda deng da Kiliçdaroglu. Feqet dengê Kurda zêde di nav CHP kêm in. Baş ke vê demê me kekê Sezgîn Tanrıkulu zî meşiyande parlamentoyê ew zî baştir dibe dengekî zanin yanî ew zî teqîb dikin îhtîmal e. Feqet siyaseta CHP tiştekî kêmasî hebû yanî alîkarî piştgiriya bi Kurda yanî ne bi dizî ew bi raste rast bi Kurda re pêwîst e tifaq bike. Yanî sedê dehî zêdetir rey dengê Kurda hene li Tirkiyeyê em bêjin yanî wekî taybetî ser HDP em bêjî. HDP yanî tiştekî zêde dixwest, bê şert û bê şeraît deng dida, alîkarî da CHP'ê. Îro em dimêrin mesela Meral Akşener jî do li kongra xwe deng de li Îstanbulê dibê em nebana yanî CHP gotiye Kurdan re deng daye me. Pêwîst e, girîng e CHP di ferqa viya de be. Bizanibe kî bê alîkariya Kurda zêde nikarin rê bimeşin. Kek Kek Şêxmûs niha gava ku mirov li saheya siyasî ya Tirkiye temaşe dike. Yanê zêdetir partiyên muhafezekar, partiyên nîjadperest, yanê pêwîstiya Tirkiye bi partiyeke modern, sosyaldemokrat, demokrasîxwaz, azadîxwaz, yanê saheya saheya Tirkiye ku îro mirov bi çavekî rasyonel temaşe bike, Pêwîstiya wê çiqas heye saheya siyasî ya Tirkiye ji partiyekî wisa û CHP amade ye ku vê saheyê dagire? Kekê Cemal, pir girîng e. Em zî dawa me zî ew e. Yanî CHP bila bila bibe sosyal demokrat, partiyekî enternasyonal. Wekî Almanya, wekî Swîdê, wekî Îsviçreyê, wekî Îngiltereyê sosyal demokrat partî çi divên Bira CHP zî ewî bike. Yanî CHP wexta partî mijarperest bêjin em mijarperest in na deqekê bisekine ez ji te zêdetir mijarperest im bêje kes bawerî pê nayne. Dawî dawî wexta yanî mijarperestê orjînal cîkî seknandî be yek nade yanî ê ku însanê bes tenê bêje ez mijarperest im. Ji ber wî de CHP pêwîst e nasnameya xwe rastî çi ye navî Sosyal Demokrat Partî ye. Pêwîst ye û pir zarûrî ye CHP vegere vê siyasetê. Ji dijî wî zî yanî CHP nikare bimeşê. Kekê Şêx Mûsûzanê di hilbijartinên taybetî bi taybetî di hilbijartinên serokkomariyê de mesela fikrek hebû dihate gotin ku Kiliçdaroglu ji ber ku Kurd e û Elewî ye hin aliyên mesela nijadperest deng nedane Kiliçdaroglu. Bi taybetî jî Îyî Partî ku mutefîkê mezin ê CHP jî bû, hem di hilbijartinên parlamentoyê de jî hem di hilbijartinên serokkomariyê de jî bi mesafe xwe nêzîkî CHP kirin. Her çend tifaqê de jî bûn. Gelo di nav CHP de jî ew problem heye ji ber ku Kiliçdaroglu Kurd e û Elewî ye? Ji serokatiyê were dûrxistin? Na, ji wî ne. Yanî bi gora me zî em siya em ê Kurdê ku siyasetê nav CHP'ê de dikin, bi gora me zî bi gora piraniya CHP'ê zî Kiliçdaroglu namzedî namzetekî rast bû. Namzetekî rast bû bes siyaseta wan baş nemeşî. Îro zî îro zî yanî ev pirsgêra Kurdî ji ber ku pênceh sal e sed sal e nav Tirkiyeyê hel nebûye. Mijarperestî zêde prîm dike. Yanî îro deselatdar zî çiqam mijarperestî pêş de here ew zî karin xwe îzole bikin ew ê derdorê xwe ew bikin Kekê Cemal. Feqet di nav CHP'ê de ji bo kî Kemal Kiliçdaroglu Kurd e yan zî Alevî ye li ser wî na zêdetir ser vê binketiya vê hilbijartinê tê neqaşkirin. Kiliçdaroglu tenê yanî pêvejoyê baş neajot. Bê siyaset, bê nasname. Yanî wekî me got yanî CHP rastî derkeve bêje ez sosyal demokrat im. Ez Azadîxwaz partîkî me. Bi rastî yanî ser nekeve jî nasnama wî carekî dî xwe diyar dike. Ew pêşe wî vedike Kekê Cemal. Em ewa dibînin pêwîstiyê zî ew e yanî. Îro siyasetekî çima em kêm 2017 de 17 de du mîlyonê nîv rey deng bê mor derketin. Yanî CHP dengê xwe yê bilind dernexist. Îro 2023 de Tayyîp Erdogan yanî li gor siyaseta qanûnê esasiyê mezin Tayyîp Erdogan nikare bibe namzed. Li ser viya jî CHP dengê xwe mezin nekir. Yanî derbarê Kemal Kiliçdaroglu zêde siyaseta xelatî pê dide dimaşinandinê. Derdê me ew e KK Cemal. Ne ku xelatî bi şexsê Kemal Kiliçdaroglu ebed nîne. Spasiya te dikim KK Şehmûs Dahan ji Diyarbekirê mêvanê min.